Li Afrikayê xirk dibe sedema ji navçûna derametê bi milyon dolara û evê bibe sedema ji navçûna bi milyar dolarên din eger ku nê rawestandin. Rêxistina fawiya neteviyan yekbûyî ya xwarin û çandinê û Wezareta Çandiniya Uganda dibêjin ku ev apek nûya mobilê ye ku ji bo kontrolkirina vê belayê alîkar bibe. Divê em ji çavedêriya civakî û agahiya pêşvext pişt rast bin. Ji ber ku zûdkar divê ku bê xwe ji bo ragirtina alavê bêkar bîne û biryar bide ku ev alava bi agadarîkê gora asta pêzanîna wî hatiye amadekirin. Cotkar tova de epê de tomar dikin û piştre jî ji bo hesabkirina asta bi serdagirtinê bikartînin ku çalakiyek guncav. Ev epa mobilê li Madagaskar û Zambiyayê hat pêşkeşkirin. Ep li hemî derdorên Sahraya Afrikayê belav bû ku li cihên xirk lê heye. Dema ku xirik derketin demekî kêşiya heta min zanî ew çine. Lê dema pê hesiyan baxçê min tevahî hat bû hilweşandin. Tiştê îro ez li vir hîn bûme û telya ji bo bikaranînê hatiye danan, hivîdarin bibe sedema derametê me bihêparastin. Neweke berê hemîşnav here. Stephen Bindwell tibêjî ka Komserê Ugandayê parastina derametayê. There are other residual populations that are li deverên din xirkên paşmayî ku derametekî bixweş dixwîn hene û mezin dibin. Ji ber wêkî ew hişyariyê ku em behsa wê dikin. Heqa hûn xwediyê baxçe genemekê bûn û xirk nebibîn. Ew nayê wê watê ku xirk nelibirin. Daneyên cotkar li ser xirkan kom dikin dibe platformek elektronîka gerdûnî ki ji bo analîzên ku rêkên êrişên ve ziyandara kir bike were dîtin.